baş temaşevanên hêja. Ez Ciyan Zekeriya me, di xelekeke nû ji programa Vî Kesî Binase. Memdûh Selîm Begê Wanê kî ye? Memdûh Selîm Beg ew ji pêşengên diplomaterê Kurda ye. Endezyarê avakirina peywendiya navbera Kurd û Ermeniyan û her wiha jî hîndarê damezrandina Komela Xoybûn e. Memdûh Selîm Beg li sala 1897 an li Wanê ji dayik bûye û her wiha jî xwendêna xwe yî destpêkê li Wanê xilas kiriye û xwendina xwe jî bilind li Stenbûlê tewaw kiriye li beşê felsefe û siyasetê. Û li tev xwendina xwe jî xwe fêre zimanê ferensî kiriye. Û li amanca dostbûna wî li tev ermeniyan fêrî zimanê ermenî jî bûye. Û ji xwe jî zimanê wî yê kurdî zimanê malbata wî bû. Di dema xwendina wî de li Stenbolê ew beşdar bû di damezrandina gelek komelên kurdî de. Û her wiha jî li sala 1913 de Ew beşdar bû di damezrandina Roja Kurd û her wiha jî beşdar bû di şerê cîhanî de û di damezrandina Komela Tealiya Kurdistanê. Li sala 1918 de û li heta sala 1919 de wî govarek bi navê Jîn weşand û 25 hejmar jê hatine weşandin. Hejmara yekê heta hejmara bîstê bi serpiriştiya Hemze Bekê Meksî bûn û her wiha jî hejmara 21ê heta dawiyê bi serpiriştiya Memdûh Beg bûn. Govara Jîn ew weşandina resmî bû yanî a fermî bû ya Komela Tealiya Kurdistanê. Wî li sala 1918 de heta sala 1919 de li gel Sureya Bedirxan, û Necmidîn Kerkûkî û Arif Mardînî û Abdullah Cewdet Komela Kurdan damezrand. Li bîstê çireya sala 1919 Memdûh Selîm Beg karîbû bi hunera diplomasî reya komelan wekû Tealiya Kurdistanê û Serbexweyiya Kurdistanê û Teşkîlata Îctîmaî bike yek bi serokatiya Şerîf Paşa. Şerîf Paşa nwênerê Kurdan û Nûbihar Paşa nwênerê Ermeniyan karîbûn bi hev re beşdar bin û doza mafê xwe bikin. Memdûh Selîm Beg karîbû Kurd û Ermeniyan bike yek, ku berî Peymana Sîver were îmzekirin li sala 1920 an. Rêxistineke nû bi navê Xoybûn hate damezrandin li mala Papa Ziyad. Memdûh Selîm Beg û Celadet Bedirxan ew hingawên sereke bûn di damezrandina Xoybûn de. Memdûh Selîm Beg û Celadet Bedirxan li havîna sala 1930 karîbûn xwe bigihînin şervanên Agirê lê mixabin çûna wan bê sûd bû. Piştî ku Memdûh Selîm Beg ji Araratê vegeriya. Dît ku ew kiça çerkesî a ku jê hez dikir mêr kiriye û êşa hezkirinê gelekî pê re dirêj kir. Dema ku Sûriya di bin desthilata Ferensî de bû, Memdûh Beg bûte mamoste li Wizareta Perwerde û bi taybet li bajarê Antakya. Lê piştî ku Antakya çû bi ser desthilata Tirkiya li sala 1936 an ew bûte mamoste li bajarên Laziqiyê û Der'a. Û her wiha jî li wan dema de jineke ji xwe re anî ji malbata Cezaîrî û jiyana xwe li Şamê berdewam kir heta teqaudê. Memdûh Selîm Beg rojên dawiyê ji jiyana xwe li Şamê berdewam kir. Û li sala 1976 an koçî dwayî kir û li taxa Kurdan li goristana Şêx Xalidê Neqşbendî hate veşartin li kêlek hevalên xwe Mîr Celadet Bedirxan û Qadir Can. Bînerên hêja ji bo berdewamiya me me bişopînin û bipejirînin û abone bikin.